Kêmendam ew taxa civakî ye cuda ji mirovên din, pitir pêtivî bi alîkariyê hene û heya niha li bajarê Zaxo jî qutabxaneka taybet û mamostayên taybet bi kêmendaman nînin û kêmendam jî daxwa ji aliyên peywendîdar dikin qutabxaneka taybet bi wan dabîn bike. Qutabxanê taybet bo me bên vekirin û rêkê erebonê me dixwest bin. Mamostayê taybet bo me bihên. Pitir horîkariya me. Ji aliyê hikûmî ve hind hête kirin bi rêjeka kêm e, daxwaza pitirê dikin. Daxwazî ji xêrxwaz û sermayedar û dezgehên xêrxwazî jî dikin xwe li vî babetî bikine xwedan, kesatiyên deverê xwe li vî babetî bikine xwedan, her dîsan layenên siyasî xwe li vî babetî bikine xwedan. Babeteke bi hemî texoçînên civakî ve girêdayî ye, zincîreyek e, em hemî pêk ve girêdayî ne. Serperiştarê Kargeriya Perwerda Zaxo jî dide xuyakirin, Em hez dikin qutabxanek taybet hebe lê heya niha çi dest me nekeftiye. Nisbeta ke merkezekê vekîn, senterekê bo qutabiyê perwerda taybet an qutabxanekê hemiya lê kom bikîn, ew jî wekî dibêjin heza me yê serhey û em umêdewar în ku qutabxanekî taybet vebitin. Nexwestme ev cora qutabî hemî lê kom bibin û em li wê dirkê mamosta destnîşan bikîn bo rêvebirina vê qutabxanê. Bes heta nûke hêj çi bi dest me ve nehatiye. Mîna civaknasek jî dibêje, kêmendam ji aliyê perwerdê ve perawêzkirî ne. Berê erkê saxlemî bi derece pila êkê û her wisa yê dam û dezgehê peywendar dîvçonek hebit bo çi ev rêjeha zêde bên de. Du, ji layê perwerdeyî ve ev kesî ta radeyekî perawîzkirinî ne û gelek li malê xwe rûniştine, renge eva xwedan dahêna bin, renge şiyanê baş hene. Her ku derfet bo bêne vekirin xwendina xwe bixwînin û temam bikin. Ev e serperiştê perwerdeyê diviya xola bibînin û bêne bihêzkirin ku serederiyê digel evan çawa bikin. Li sinorê qeza Zaxo 4686 kêmendam hene û gelek kêmendamên xwedan behre û zîrek di nav wan de hene. Lê sererayê 203 qutabxanên sinorê qeza Zaxo heya niha hîç qutabxaneka taybet bo kêmendaman nîne. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.